Piştî operasyona Rusyayê ya li ser Ukraynayê, NATO, Amerîka û Yekîtiya Ewropayê ambargo danîn ser Rusyayê û xwestin berbendiya Ewropayê ya ser enerjiya Rusyayê jî ji holê rakin û Herêma Kurdistanê wek alternatîv hat rojevê ku piştî ev rewş peyda bû, bi mûşekan ji aliyê Îranê ve êrişî hewlêrê hat kirin. Li Herêma Kurdistanê li ser rêbaza dîplomasiyê polîtîkaya xwe meşand û serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li gel welatên Rojhilata Navîn, li gel Tirkiye û li gel Brîtanyayê hevdîtinan pêk anî û wek aktorek bibandor derket pêş ku piştî vê rewşê jî vê carê banggeşên reşkirinê li hember Herêma Kurdistanê hatin meşandin. Hukuknasên Bakurê Kurdistanê ji bang dikin ku divê her Kurdek bi dîplomasiya Herêma Kurdistanê serbilind be û hukuknas Rıdvan Dalmış dibêje Herêma Kurdistanê wek welatek demokratîk di rêya rewa de dimeşe. Herêma Kurdistanê gora yani ew standartên dünyaya medenî ew standartên demokrasiyê bijim qey hemî tê de hene. Yani tu bêjî mafê axaftinê, mafê fikra, ez tere bêjim meriv bikeve seçimê û meriv ji xwe partiya ava bike û derneka ava bike, wexfa ava bike, ewî ava bike. Yani ev sivîl toplum bêjine. Ev hemî ewî dî hene, şertê hene. Ha yani evet kemasî hene, ewî dî hene falan bes piştî ev standartên henê hebitin. Pêşzetir ewî dî hebitin. Yani kemasî hebitin ji wê hêdî wê bên çareser kirin. Sepê xwasê yani birexne ser çava bes reşkirin du dewletê Kurdan nînin, yek dewleta Kurdava hene vê binê li ser rêya dunyayê. Mecbûr em lê bibin xweyî. Mafnasên Kurd dibêjin banggeşeyên reşkirinê yên hember Herêma Kurdistanê ji aliyê hêzên ku nikarin rasterast êrişê Herêma Kurdistanê bikin ve tên kirin. Mafnas Fahrî Qaraxoyîn li balê dikêşe divê serdema ku Rojhilata Navîn aloz û Ewropa ber bi şer de dîplomasiya serkeftiya Herêma Kurdistanê ji bo her Kurdek serbilind e. Karê dagîrkera mutlaka bir işgalek devletê nabe yani. Karê dagîrkera bes işgal bûyî Kurdistan 100 salê. Lê gere devam bike statûyê û biqede. Ji bo ya hinek amûrên ew dikin nav vî karê xwe. Ya amûrê herî ew di dagîrkeriyê de û di em bêjin hedefê ku tu dihesibîne yê herî em bêjin girîng ya jî bi bandor di nav wî milletî de tikane wî bişkîne bi hêzek bi navê wî. Hukuknas di wê baweriyê de ne ku Brîtanyaya di şerê yekem a cîhanê de û di şerê duyem a cîhanê de li ser diyarkirina nexşeyan bi bandor bû, îro jî heman bandor û hêza xwe diparêze û girîng û hêjayek ku di konjonktûra îro ya cîhan ber bi qonaqeke nû ve diçe de Brîtanya li gel serokwezîr û wezîrên xwe pêşwaziyê li serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî dike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.